Şandiyê Sûriyê yê herdemî li Netewên Yekgirtî ku di heman demê de serokê şanda rejêma Esedê di danûstandinên Cinêvê de Beşar Caferî di amajekirinekê de bi hilbijartinên encûmenên xwecihî li Kurdistana Sûriyê got ku tu hebûn ji deverên Kurdî li Sûriyê nîne lê tenê pêkhateyeke Kurd li Sûriyê heye. Caferî di kongrekî rojnamevanî de herwiha got ku tu dever bi navê deverên Kurdî li bakurê Sûriyê nînin û tenê pêkhateyeke Kurdî Sûrî heye ku divê berî her navnîşanekê ew pêkhate wekû Sûrî bên binavkirin. Derbarê hilbijartinên encûmenên xwecihî li deverên Kurdî, Caferî got ku Sûriyên Asûrî hene û Sûriyên Şerkes hene û hemû Sûrî ne û ew yek herwiha derbarî Kurda ye û bi wê yekê deverên Kurdî li Sûriyê nînin lê tenê pêkhateyek Kurd heye. Ew jî li gor nerîna Caferî. Caferî tekez jî kir ku navnîşan gelek giring in ji bo ku em nameyên şaş raserî nerîna giştî nekin û her karek bi yekalî bê kirin redkirî ye ji aliyê rejêmê ve û yê ku ramanên wî yên cuda hebin divê pêşkêşî hikûmeta rejêmê bike û ew ê biryarê li ser bide. Caferî herwiha amaje kir ku wan xala rêveberiya xwecihî di destûrê de heye ji sala 1973 de û ew yek ne pirseke nû ye lê ew rêveberî li rêveberiya welat vedigere û serbar kir ku wan parleman û hikûmet û hemû dezgehên dî hene û lêvegera sereke paytext e ku ev e dewlet e ne firoşgehek e. Şêrîn Kîlo Ark.